Şagirtê Mesîh, yê ku her tim bi wî re bûn. Zêdetir ji sê sala ew bi wî re man. Jiyana xwe bi wî re derbas dikirin. Diçû ku derê ew bi wî re bûn. Şagirtên Mesîh jî ketibûn wê heyrê de ji hev pirs dikirin, Ma gelo ka ev kî ye? Ev kî ye? Mesîh ê ku li ber çavê we hemû mucîzet dikirin. Mirî radikirin, nexweş şefa dikirin. Wan şagirta ji hev pirs dikirin, Ma gelo ev kî ye? Ev kî ye ê ku vî karê mezin dike? Ê ku nexweşan şefa dike? Ê ku rihên xerab ji wî ditirsin? Gelo ka ev kî ye? Şagirt ew jî ketibûn wê heyrê de. Heta roja 50 piştî ku Mesîh hilkişiya ezmanan, piştî Mesîh hilkişiya bi 50 rojî, Rihê Pîroz li ser soza Xwedê bi ser şagirtan de hat û tije bûn ji Rihê Pîroz. Wê demê, di wê deqê de şagirtên Mesîh ji wê heyrê derketin. Bersîva vê pirsa hanê gihişt wana. Îcar dizanîbûn ew kî ye. Pirsa ku timî dikirin ma gelo ev kî ye? Ew bersîv ji wan re hat. Nas kirin ew kî ye. Û dema ku nas kirin, ew ê ku pirs dikirin ma ew kî ye, dema ku wî nas kirin bi rihê pîroz, îcar derketin û çûn bela bûn li her çar hawîrdorê dinyayê û mizgînî bela dikirin. Ji mirovan re digotin me nas kir ew kî ye. Îcar werin em ji we re jî bêjin ew kî ye.